Dewleta Bûveyyan di sala 1932 de ji aliyê Kurdên Deylemîn ve hatiye avakirin. Hikimdar û sazûmankarê Dewleta Bûveyyan Ebu Suca Bûvey he. Dewleta Bûveyyan dewletek Şîî ye. Serweriya wan ji sala 1932 heta sala 1055 dewam kiriye. Ango 123 salan hebûna xwe domandine û ser piyan mane. Ebu Suca Bûvey serokê qabileyeke şerker e. Ji kurê nû Elî li Farsê, Hesen li Reyê û Ehmed jî li Kirmanê mîrektiya Bûveyhê ava kirine. Paytextê wan Tebrîz e. Di demekin de İran, Iraq, Azerbaycan û piraniya Welatê Kurdan digre bin desthilatdariya xwe. Di aliyê mîmarî, çandî, huner û zanistê de xebatên girîng kirine. Gelek berhem ji dema Bûveyhiyan heta roja me hatine. Bûveyhiyan li welatê xwe gelek mizgeft û nexweşxaneyan çêkirine. Ev hemû mizgeft û nexweşxane ji aliyê Mogolan ve hatine xirakirin û şewtandin. Hikimdarên wanên herî mezin û tê nasîn ev in: İmadî Dewle, Adûdû Dewle, Şerefûd Dewle, Samsamûd Dewle, Bahaûd Dewle, Sultanûd Dewle, Ebu Kalîcar, Abu Mansur Fulat Sütun, Ruknûd Dewle, Muîzûd Dewle û İzûdûd Dewle ne. Hikimdarê dawiyê El-Melîkû Rahîm. Dîroka Bûveyhiyan bi şerên hemberî Ebasî, Selçûqî, Mehmûdî Gazneyî û Mogolan re derbas bûye. Bûveyhiyan bi demê re aliyê Rojava ve pêş te çûne û Bexdayê digirin bin hakimiyeta xwe. Pişt re xalîfetiyê û xalîfeyên Ebasîyan dikin bin emrê xwe. Di dema İmadûd Dewle de Rey, Bexda û Şîraz dibin hakimiyeta wan de ye. Di dema Adûdû Dewle de jî Umman, Kirman, Başûrê Kurdistanê, Herêma Amedê, Taberistan û Curcan axa xwe zêde kirine. Bûveyhî di demekin de derketine asta împaratoriyê. Piştî axa împaratoriyê mezin dibe, mîna sê eyaletan tê rêvebirin. Her sê mîrektiyên Bûveyhiyan ku di nava xwe de yekîtî ava dikin, dewlet hîn bêhêztir dibe. Piştî mirina Adûdû Dewle yê ku yekîtî ava kiriye, di sala 1983 de ji nû ve tevliyevî derdkevin û Bûveyhê dibe du parçe. Mehmûdê Gaznelî dawî li yekî ji wan tîne. Fermandarên Bûveyhiyan ên Tirk ên li Bexdayê car caran li hemberî Bûveyhiyan serî hildane. Ji ber vê yekê beşek dinê Bûveyhiyan jî qez dibe. Xalîfeyê Ebasîyan Kaîm bi Emrullah li hember Bûveyhiyan ji Sultanê Selçûqiyan Tugrul Bek alîkariyê dixwaze. Di encama lehevkirina Selçûqî û Ebasîyan de Selçûqî li danda Kanê bi Bûveyhiyan re şer de dest pê kirin. Pişt re di sala 1041 de careke din bi Bûveyhiyan re şer dike û wan têk dibe. Sultanê Selçûqiyan di sala 1055 de li dijî Bûveyhiyan dest bi seferekê dike û êrîş dibe ser welatê Bûveyhiyan. Di encama vî şerî de hikimdarê Bûveyhiyan dîl dikeve û dewleta Bûveyhiyan ji holê tê rakirin.